Yekîtî em hêvî ne wê hêviya me gelkî di her du cihatan e. Ji ber ku nuqat gelkî xîlaf hebûn rakirin û û emalê mujtemeyê me û kurdê me û û hemû hevalên me di wa de hebûn ev yekîtî herê serî. Em hêvî ne ne weke Hewlêr yek û do bê ev nebe Duhok û yek û do û ya talîbê û ji bo Kurdistanê û ji bo bajarê Kobanê ku bin vê zilmê û destê em DAIŞ jî bidine erdê. Em ser vê yekîtiyê got ne ê kor got ma te çi divê got min çavkî rehnî divê. Em jî çavê me li vê yekîtiye. Em dixwazin ev yekîtî çê bê ji ber xatirê dijminê me gelekî gelekî êrîşî dikê ser Kurda ne şexsekî mueyen an hizbekî mueyen yanî hedefa wî Kurda tinekê. Em dixwazin ku ev yekîtî ne weke Hewlêra yekê û duduwa bê. Em vê yekîtiyê bi temametî pêş xin. Bira Nebî Îsa digot, Ino gelekî zehmet û teng e, ino gava gelek însan li ser şer bitifiqin. Gelekî hesan û rehet e. Lê ya herî zehmet, herî asteng ino mirov wek însan bi hindik bikarin ser aştiyê bitifiqin. Ez dibînim îro ev aştiya belkî bingeha wê hat danîn. Bêguman fedla her kesî tê de heye, bi taybet Serok Berzanî û spasiya her du layên dî jî mirov dike û ez dibînim ev yekitiya he yanî bû wek bingehekî ji hêvî û umîdê gelê Kurd û Kurdistanê re û bi taybet Kobanê bû bi nav û deng, Kobanê bû wek Hîroşîma, wek Naxazakî, bihtirîn ji Helepçe û hemî kelayê berxwedanê di jiyanê de îro Kobanê Ev istore hatin pêkanîn û cisidandin. Ez hêvîdar im, ez bi guman im û baweriya min jî heye no ev divê bibe dersek û ev qînaê li ser rûyê me hemiya jî hate xuyakirin, hate ewkirin no kesê kurdan nîne ne kurd be, la sedîqe lil kurd ne kurd û xwe be û spas. Xwedê ev gavek pir mezin e ji her çar aliyê Kurdistanê re û bi rastî baweriya me miletê me ev bû talî. Em giyan baweriya xwe inşallah û pişta me ji miletê me rast e û em karin şalîkê bêjin em bêjin Kurdistan yek e ne sên û ne çar. Em amadekar in ji şer be, ji xwînê be, ji xebatê be, ji hemû tişî be em giştik em cahiz in û amadekar in ji xwe vê qurbaniya welatê xwe re. Ez dixwazim ez ewil wahid du xortên min jî hene ez Misteed im ez ji berî wana re ji me sîlah wezîfeya wetenê xwe bikim çi başûr û çi rojava û çi bakur û çi rohilat. Em hemû tev de bira ne û em hemû tev de yekîtiya xwe dixwazin ji vê yekîtiya kurd û.